Milletvekilleri hepinizi saygıyla selamlıyorum. HDP roja penşeme li ser rewşegirtiyan pêşniyarnameyek pêşkêşî parlamentoya Tirkiye kir. İyi Parti grubu adına söz talep Daxwaz kir ku komîsyonek bi avakirin û binpêkirinin li girtîgehan bên lêkolîn kirin. Hasta mahpuslar tedaviye erişemiyor. Girtiyen naxweş nikarin xwe bigihînin çareseriya pisîşkî. Gelek term ji girtîgehan derdikevin. Ji ber wê jî em her roj nûçeyên grevên birçîbûnê li girtîgehên cuda werdigirin. Ji ber ku girtiyên siyasî rûbirûyî binpêkirinên cuda dibin. Sedema destpêkirina grevên birçîbûna hemûyan jî heman e. Nîşaneyekê bi tenê bi mehan tên ragirtin. Sînordarkirina pirtûkan bo wan heye û pirtûkên Kurdî bo wan nayên dayîn. Parlamenterên partiyên dinyên siyasî jî li ser pêşniyara HDP nêrîna xwe anîn ziman. Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına İzmir Milletvekili her cezaevi hatta her koğuşta li her girtîgehekî bi hincetên cuda her roj mafê jiyanê girtiyan tên binpêkirin. Girtîgehên Tirkiye êdî roj bi roj vediguharin goristanan. Ku girtî dê şert û mercên zehmet de hewlamana jiyanê didin û bêhîvîtî lê girtîgehan serwere. Lêdesthilatê berûva jî opozisyonê red kir ku li girtîgehan işkence û binpêkirinên sîstematîk bên kirin. Bugüne kadar 27. dönem içerisinde 30'a yakın cezaevinde... Me heta nihat di serdema 27 de serdana derdora sih girtîgehan kiriye. Divan serdanan da parlamenterên her partiyekê li gel me bûn. Em li vir bi eşkere dikarin bibêjin ku li girtîgehên me tundutîjiyeke sîstematîk nîne. Ev di demekê de ye şaxa Enqereya Komaleya Mafên Miroviya Tirkiye îhadê roja pênşemê ragihand, sala borî herî kêm 78 kesan di girtîgehan de canê xwe ji dest dane ku du ji wan zarokin. 36 girtiyan ji ber nexweşiyê canê xwe ji dest dane. 25 girtî jî bi awayek guman mirine ku du ji wan jinin. 16 girtiyan dawî li jiyana xwe anîne. Sedema mirinekê jî nayê zanîn. Li girtîgehan 1517 girtiyên nexweş hene. Rewşa 651 ji wan giran e. Tenê li girtîgehên devera Anadolu navîn, herî kêm mafê tenduristiyê 105 girtiyan hatiye binpêkirin û 73 girtî rûbirûyî işkenceyê bûne. Şu ana kadar hapishaneden öldürülen ya da Piştî axaftina parlamenteran dengdan li ser pêşniyarnameya HDP hat kirin û bi piraniya dengên AKP û MHP hat red kirin. Ferdî Sak, Rûdar. Önerisini oyları da sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler